Halit Alaçatı Aqil stratejik gelan bê alternatîf nahêle. Dewleta Tirk ber bi hilbijartina herî girînga dîroka xwe ve diçe. Laliyekê Tifaka Cumhur û laliyê din Tifaka Millet heye. Di navbêra hişmendî û îdeolojiya wan de hiç ferq nîne. Yek nijadperestê olperest e û ya din jî nijadperestê dewletperest e. Girêdayî îdeolojiya fermî ya netewdewleta Tirkin. Qibleya wan nijadperestiya Tirk e. Hebûna xwe di tunebûna cudahiyên din de dibînin. Bi taybetî jî hebûna Kurd û Kurdistanê weke dijminê xwe yê herî mezin dibînin û hemû armanca wan ew e ku Kurd û Kurdistanê ji holê rakin. Pirsgirêka wana iqtîdarê ye, şerê dikin jî şerê rand hêz û iqtîdarê ye. Lê divê neyj bîrkirin ku şerê iqtîdarê yê Tirkan gelek kemar û qirêj e. Ji bo iqtîdarê bira birayan dikujin. Padîşahan birayê xwe yên şeşmehê ji bo iqtîdarê qetil kirine. Dikarin hemû qirêjiyê ji bo iqtîdarê bikin. Herî dawî di şerê iqtîdarê yê Gulenan de û AKP de tiştên nemayî anîn serê hev. Sibê hevsengiyên iqtîdarê biguherin teqeze ku dê heman tiştî li hev bikin. Tişta iqtîdara niha AKP û MHP jê ditirsin jî ev e. Ji niha ve xwe li hev tûj dikin. Bi vê bonê ji bo AKP û MHP iqtîdarê ji bîr neke serî li hemû riyan dide. Qasî dema hilbijartinê nêzik dibe tirsa wana windakirinê zêde dibe. Çi ji destê dike lê zêde tiştek bike jî tune ye. Di qada aliyê aboriyê de top avêtine. Civaka xwe li hev sor kirine û dubendiyeke mezin heye. Qeyrana siyasî hatiye wê astê ku hemû cureyên komplo, rûreşî û xirabiyê li dijî hev bikin. Kuştina serokê berê yê ocaxa ülküciyan nîşaneyeke biçûk a vê pêvajoyê ye. Têkçûna mezin jiyan. İktidara AKP û MHP stratejiya xwe li ser êrişên li dijî Kurdan ava kiriye. Hewl dide tevkujiya gelê Kurd temam bike. Bi êrişan hem hestên nijadperestiya Tirk bilind bike û piştgiriya wan bigire, hem jî bi vê rêyê muxalefeta Tirk bigire gel xwe. Dizane ku muxalefetek piştgiriyê bide êrişê wê yên li dijî Kurdan, dê Kurd jî piştgiriyê nedin muxalefeta nijadperest jî bi vî awayî hêvî dike ku bi ser bikeve. Ji bo vê bi her awayî êrişî gelê Kurd dike. Êrişên nijadperestiya Tirk li ser çend lingan tên meşandin. Lingê yekemîn êrişên li ser qadên parastina medyayê ne. Ev nêzî salekê ye ev êriş didomin. Bêguman armanca vê êrişê ya yekemîn temamkirina tevkujiya Kurdan e. Girêdayî vê yekê di hundir de parastina iqtîdarê ye. Ji bo wê bi hemû hêza xwe êriş dike. PDK jî hevgirtî û piştgiriya van êrişan dike. Tişta herî zêde hêviya serkeftinê daye dewleta Tirk jî piştgiriya PDK bû. Lê hesabê wan ên li hemberî qadên parastina medyayê negirt. Li gel hemû êriş û pêkanîna sûcên şerên li dijî mirovahiyê jî nekarî bigihêje armanca xwe. Taxtîka wan li hemberî îradeya şervanê Kurdistanê têkçû. Bihatina zivistanê ji gelek qadên zapê vekişiyan. Darbeyên giran xwarin û hêviya serkeftinê winda kirin. Têkçûneke mezin a stratejîk jiyan. Ji qadên mayî jî ne dikarin birevin û ne jî dikarin bimînin. Lê dê heta dawiyê hewl bidin li qadên parastina medyayê bimînin. Piştî şikestina hêviyên li qadê parastina medyayê hewldan li rojava deriyekî ji xwe re vekin. Bes amadekarî û biryardariya hêzê Bakur Rojhilatê Sûriyê destûr neda ku êrişên dagirkeriyê pêk bînin. Piştî têkçûna li zapê hêzên hegemonîk jî nexwestin êrişeke nû li hemberî Rojava pêk bîne. Hem hêza tevgera azadiya Kurdistanê û hem jî konjektûra navnetewî hewesên dagirkeriya Tirk niha têk birin. Bes dagirkeriya Tirk dê meşandina êrişên li vir de jî israr bike. Rusya dixwaze Erdogan xelat bike. Niha taktîk guherandin. Ji ber ku dagirkeriya Tirk bi serê xwe nekarî îradeya tevgera azadiya Kurdistanê û gelê Kurd têk bibe, niha li dostan digere. Bi alîkariya hêzên din dixwaze êrişan pêk bîne û xweseriya Rojava ji holê rake. Hevdîtinên wan ên bi Beşar Esad re li ser vê bingehê pêktînin. Bi navbênkariya Rusyayê hewl didin li dijî gelê Kurd hevbendiyeke nû ya dagirkeriyê pêk bînin. Di rojên pêşiya me de îhtimal heye ku Rusya, Tirkiye û Sûriye bîne cemhev û riya êrişên nû yên li dijî rêveberiya xwe ser veke. Rusya jî weke dewleta Tirk li Ukraynayê xitimî ne dikare paş ve vekişe û ne jî pêş bikeve. Darbe li ser darbeyan dixwe. Aboriya Rusyayê dibin ambargoya welatê Rojavayê de difetise. Tirkiye weke riya bêhngirtinê dibîne. Dixwaze ku iqtîdara AKP û MHP li ser piyan bisekine. Ji bo wê hewl dide xelateke bide Erdogan. Lê di vê rewşê de jî faktorên cuda dikevin nav denklemê. Ango encameke ku têra alîkariya Erdogan bike nade.
bi vê boneyê stratejiya AKP û MHP niha li ser yek lingiye. Ev ling jî di hundir de êrişkirina gelê Kurd e, biriya vê yekê bilindkirina hestên nijadperestiyê û konsolîdekirina hilbijêran e. Her wiha bi vî awayî vekirina navbêra Tifaka Millet û gelê Kurd e. Gavên wisa davêje ku Tifaka Millet li hember vê bêdeng bimîne û gelê Kurd ji wan aciz bibe. Bloqekirina hesabên alîkariyê yên HDP, leskirina girtina doza HDP, nîşaneya vê neçariya AKP û MHP ye. Bi ihtimaleke mezin hindî hilbijartin nêzik bibe, girtina HDP qedexekirina siyasetmedarê Kurd bilestir bike. Li aliyekî jî dê tecrîta li ser rêberê Gelan Abdullah Öcalan kurtir bike. Bi êrişên li qadên parastina medyayê, gefên dagirkirina Rojava, hewldanên girtina HDP û êrişên li dijî gelê Kurdê li Bakur weke şantajekê li hemberî Öcalan bikartîne. Qaşo difikire ku bi vê şantajê dê bikaribe daxwazên li ser Öcalan bisepîne. Lê çawa heta niha nekarî bi ser bikeve, dê ji niha pêve jî nikare bi ser bikeve. Dê encama zapê li Bakur peyda bibe. AKP û MHP hewl dide ku HDP û tifaka wê bîne wê astê ku nikarin xebatên hilbijartinê bimeşînin. Bi pirsgirêkên navxweyî nîqaşên berendaman binçavkirin û girtinan re mijûl bibe. Li ser bêdengiya Tifaka Millet a li hemberî van êrîşan bi Tifaka Millet re jî bikeve nav nîqaş û gengeşiyê ku ev tev encam nedin jî dê bi dizîna dengan bin pêkirina hiqûqa hilbijartinê dê hewl bide encamê biguherîne. Bijarteka stratejiya herî dawiya AKP û MHP jî ew e ku bi darê zorê li ser îktidarê bimîne. Ev hemû dê di çend mehên pêşiya me de bên jiyandin. Lê AKP û MHP û aqilê qirêjê dewleta Tirk gelek tiştan hesab nake. Ji van a herî mezin jî aqilê stratejîkê tevgera azadiya Kurdistanê û gelê Kurd li ber çavan nagire. Zan dike ku plana wan dê li gorî ku hatiye çêkirin bimeşe. Dema ku HDP hat girtin dê pergala rêxistiniya Kurdan belav bibe. De moralizasyon de çebibe Kurd de hêrsa xwe arastey CHP û Tifaka Millet bikin û neçin ser sindoqan. Lê nizane ku aqilekî 5 salin li rojhilata navên siyasetê dîzayn dike heye. Bi çend êrîşan û lîstikan belav nabe, heta demoralize jî nabe. Li hemberî êrîşan zêdetir hev digire û li dora armancê xwe dibe xelekek ji agir. Encama li zapê derketî dê li Amedê Erdîxan, Dîlok, Dêrsim û hemû deverên gelê Kurd ê azadîxwaz lê dijîn derkeve holê. Hêzên li ser zapê çawa hatin parçekirin, dê hesabên li ser hilbijartinê jî wisa belav bibin. Gelê Kurd biryara xwe li gorî manîpulasyon û planên AKP û MHP nade. Biryareke wisa bi hestewarî jî nade. Ne bigirtina HDP demoralize dibe û belav dibe, ne jî hêrsa xwe arasteyî CHP û Tifaka Millet dike. Baş dizane ka dê hêrsa xwe çawa rêxistin bike û arasteyî kê bike. HDP xuya kir ku dê berendamê xwe yê serokamariyê eşkere bike û bi hilbijartinan bi berendamê xwe bikeve hilbijartinê. Her wiha dersek da AKP û daxwaza wê ya hevîtinê jî red kir, nîşan da ka aqilê stratejîkê gelê Kurd çawa ye û dê çawa be. Dikare ji sedî 20 deng bigire. Bi hamleyên dawî HDP çawaniya siyaseta hemû partiyên pergalê araste û beralî kir. HDP heta deqeya dawiyê jî dê siyaseta riyasê yemîn bimeşîne û gelan bê alternatîf nehêle. Dê hewl bide bi hejmara herî zêde bikeve parlamentoyê. Niha dengên HDP li derdora ji sedî 15 ew dikare heta ji sedî 20 biçe. HDP dê bi vê hêzê bikaribe pergala sed sala nû ya dewleta Tirk teşe bike. Mafên hemû cudahî û bindestên li Tirkiye bixebin misogeriyê. Ji bo serokomariyê jî mifte di destê HDP û gelê Kurdê ye. Heta kêliya dawiyê ev firset dê bê bikaranîn. Kîjan bijarte li gorî berjewendiyên gelê Kurd be dê ew bijarte bê hilbijartin. Lê vê biryarê li gorî hewldan hêvî û manîpülasyonên aliyên din nade. Dê li gorî aqilê stratejîkê paradigmaya Öcalan tevgera azadiyê û gelê Kurd bide. Piştî hilbijartinê jî hêzên niha xwe gelek aqil dibînin, dê rastiya gelê Kurd û aqilê stratejîkê gelê Kurd pir zelaltir bibînin. Lê hingî dê ji bo wan gelek dereng be. Hilbijartineke gelek dîrokî li pêşiya me ye. İktidar dê bi her awayê êrîş bike. Lê divê her kesê welatparêz jî çi ji destê bike, weke ku her carê têkirin. Riya vê yekê jî bêguman tevlîbûna têkoşîna ji bo Öcalan e. Gelê Kurd dê xebatên hilbijartinê li ser bingeha têkoşîn û berxwedanê bimeşîne. Dê li dijî tecdîta li ser Öcalan derkeve, bi aqilê stratejîkê Öcalan tevbigere û di dawiya rojê de hem tecrîtê bişkîne û hem îktidarê têk bibe, hem jî pêşiya jiyana nû veke.